Ê wele ew girtina wî ew ew muamerek duwelî bû. Ji ber ku ew rêveberekî Kurd bû û nerîna wî û nerîna van dewletê din ê ne wek hevdu bû. Ji alî siyaseta wî di siyaseta wî ew wî dawa doza Kurdî dikir. Doza mafê her neteweyek li mentîqeyê tev dikir. Yekîtiya Kurdan niha wek ana li vê de jî yekîtiya biratiya gela jî heye. Ji ber ku Ereb, Kurd, Siryan tev di bi hevdûr niha re dijîn û li ser vî erdî ne. Ji ber vê muamerê ew hat girtin û destê Tirkiyeyê jî tê de hebû. Ji ber ku heya niha jî wek dibînin va rejîma Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê tev dî dagirkiriya vê erda me tev dî dike û ji Efrînê, Girê Spî heya Serê Kaniyê û hîna jî muhawela wî heye ku aliyê Idlibê jî û niha derê Lîbyayê jî yanî ew komplek dewleta li ser wê heye ku bi destê Îranê û Tirkî ku mafê Kurda timî binpê bikin û em serkeftinê ji wir dixwazin û em rizgariya wî jî dixwazin înşallah. Te behs kir te got dixwestin fikrê wî û dewleta ne wek hevdu bû li dijî dewleta meselen li dijî sîstema we dewleta derket. Gelo girtina vî kesayetî re ev dewletê muamere kirin gihîştin hedefa xwe gihîştin armanca xwe? Tu zane ew ew qediya kurdî ew hey namire. Yanî em bêjin Abdullah Ocalan hat girtin nek mer serek qediya kurdî hat mirandin. Qediya kurdî xilas bû. Ne bawerim ke wê bigihên armanca xwe. Bi rastî wexta ew tiliya Sûrî tê hebû, tiliya wê çaxê 1700 bû. Ewî yanî wî dikaribê wî stîlamî yema yanî te ew bû Emêrka bû Rûs tiliya gelek dewleta tê hebû û yanî eger go wî bigirtana ev ev girtina wî xwestin wî bigirin bi rastî yanî ew serok gelkî mezin bû siyasiyên gelkî xurt bû yanî wê ew ê gelek mertebeyok bê mezin yanî ew ê wî stîlam bikira yanî wê biba tişkî gelkî û berê mezinî yanî wê wî gelek Wek wê têketa şopa wan wê yanî gelek tişt ewî wî îstîlam bikira yanî. Wan ne dixwest ew bigê yanî vî hedî wek tedî wî girtin. Niha bi girtina wî re ev ka dewlet tê çirîk bûn gihan hedefa xwe û yan na? Na negiya na kesek ji wan negiya hedefa xwe. Yanî ev girtina wî girtin jî wek wek bê te esas jî girtin nebû. Bela sebeb yanî wî girtin. Ev ber ehel û sehel e serçav. Wan dewletê dewlet çi dixwazin bi girtina wî re? Walla Serok Abdullah Ocalan yanî qaidek zeîmek miletê Kurd ji bo vî miletî kar dikir dixwest wek dibêje mavê miletê Kurd bi cî bîne û Yanî dewletê ê ê dijî Kurda gişa destê xwe dan hev ji bo îtîqala vî zeîmî vî serokî ji bo Kurd negihên mavê xwe. Gelo piştî veqa sala ew dewletên dagirker yê ge xaka Kurda dagir kirine gihîştin wê hedefa xwe, gihîştin wê armanca ku dixwestin bigihêlin bi girtina vî kesayetê? Na, negiyan. Bileks yanî bêtir gûr bû ev şoreşa a ge Serok Abdullah Ocalan pê re bû bêtir bela bû. Bêtir bela bû, bêtir deng da û yanî Wek dibêje sedak alemî da ji ber nerîna Serok Abdullah Ocalan felsefa wî gelekî li dinyayê bela bû. Walla hedefa wan ma yanî ana ke Kurda tune bike ew nika Kurda tune bike. Bi Xwedê ge kî were jî Kurd tew natirsin em. Û girtina wî bi Xwedê pir zehmetî li me ye. Yanî ana ke fikrî wî ke çikî wî bi Xwedê em pir yanî pir pê me qani'in. Em Kurd ge Ereb bi ge Suryan bi ge çi bi em giş bi fikrî wî qayîl in. Bes girtina wî bi Xwedê hedefa wan yanî inu bi Kurda tune bikin nika Kurda tune bike. Kurd yanî bira nefikir tu dewlet inu Kurd wella ji erdê wan ji qir bike heya ge lopek xwîna me hebe jî Kurd ew ê bimîne û înşallah em ê serkevin jî. Yanî ana giş dijminê Kurda yê û giş ev dewlet giş ser me hatine hev ez jê vayî ez serê kaniyê me ez ji mala xwe derketime û bi Xwedê yanî ka çi sebeba wan e me ji malê me derxîne ka çi hede çi ji me dixwaze. Yanî ev va çetananî kirî hundirê malê me na ka yanî. Çi yanî ka bitrol cem me yî, ka çi cem me bû serê kaniyê, ka çi li Tilabê de hebû. Yanî ana em pir yanî mal pir şêrîn e, em pir pê işyan in. Yanî ana em çiqas bêjin dilê me yanî pir kula me mezin e. Û bi Xwedê yanî ana va dewletana ke bigê hedefa xwe nû ji bo Kurda tune bike ew tew nefikir Kurd tune nebe. Kurdê hebe heya rok ge em her zarê me yê bimîn, zarê me her zarê zarê me yê bimîne. Yanî gitki wek me zera ermeniyan me bike belkî me xelas bike û xelas nabe jî. Li enu ber Kurd li her dewletê heye û Kurd tew natirsin jî. Tew bira qe nefikire ku enu Kurd ê bitirsin. Ser çavê. Wan dixwest vê fikra ku Serok Apo pê dimeşe û milet we'î kiriye û karekî ji milet dike karekî bi cidiyet dixwestin vê fikrê bikujin yanî. Welakin qelebe sihru ala sahir. Ji dêla serokekî vê 50,000 serok anha fikrê wî dimeşînin û şervanê me xurt in û ti carî qediya me namire û em Em ê li hember qediya xwe bisekinin wek wek mêra em ê dîfaa wetenê xwe bikin û ka û serkeftin ji me re ye û xezî û ar ji dijmin re ye. Bela kurdekî siyasî, kurdekî baş kar ji miletê xwe dikir, wî girtin jî em e. Hedefan xuyayê marûf e, tişkî xuyayê. Abdullah Ocalan însanekî kadirekî serxwe bû, kar dikir, karekî mezbût dikir. Wî girtin ji bona karibin û nehêlin wî karê anî her serî. Walla hedefa wan çi bû? Dema erê girtî jî bes hedefa îtîcayê nar serî. Yekîtî jî tune ye. Nabin destek û kêfa dost û dijminan li me tîn. Kêfa ê hêja û nehêja li me tîn. Yanî heya kurdê me bibin yek wê hedefa seroka bi her serî. Û înşellah wê bibin yek û em kêfa Erdogan û ê dû ê dû xwe nayên. Ê min tiştê ez bêjim miletê xwe yê Sûrî giştî heçê kurdê ser rê dinyayê hebe bela yek bin. Ti carî kêfa kesî xwe neyên. Yanî kurdê me erê dilê wan paqij e bes fesad ne me dipirin. Û înşellah wê çika seroka bo bi cî diwere û înşellah wê wê em ê bi ser kevin û taba şehîdê me li erdê nakeve û xwîna me betelef nar. Û serkeftin ji wer û ji me gişar.